Ji xwe me Meclisa Jinê a Bakur Rojhilatî Sûrî em hatin serdana navenda Kenekê ji bo pîrozbahiya vekirina navendê û ji bo em tekez bikin ser rola Kenekê di yekrêziya mala Kurdî û Kurdistanî jî. Ji xwe ser û vekirina wê li Rojava ev gavek gelek giring bû. Ji ber ku Rojava beşek ew jî beşek Kurdistanî ye û divabû dengê wê hebe. Teban ev deng wê çilo bi hêz bibe, bi xurt bibe dema ku aliyê siyasî û civakî tev de xwe tê dibibîn, dikenekê dibibînin. Ev armanca wek me fêm kir ji rêveberiyê wê berpirsê wê ev e. Em bi hêvî ne ku karibin ew aliyat, ew mîkanîzma deynin ji xwe re ku karibin bibin dengê her kesê ê civakê Kurdî be wek me fêm kir Ereb in, Siryan in, Şîşan in, Aşûr in tê de. Ji ber ku yekrêzî û hêza her beşek ji wan beşa dibe qewet û dibe hêz ji beşê dirijî. Em car de pîroz dikin ji wan.